قربان پاروکرنا اش و کدرا کسین خزان و محتاجه. قربان باوری براتی و گشکرنا در زاروکن بندالی کاریه. هیوا سورا کردستانê îsal tevahîya alîkariyên qurbanê ji bo zarokên bajar û navçeyên Bakurê Kurdistanê yên wêran kirî dişîne. Ji bîr nekin, îro bi 10,000 şêniyên Nisêbîn, Şirnex, Gever, Sûr, Cizîr, Silopî û Hezexê li benda alîkariyên we ne. Hûn dikarin biriya heyva sora Kurdistanê qurbanên xwe bigihînin kesên muhtac û dilê wan geş bikin.